دەم باش گەلی خۆشکبرای هێجا ئیرۆ mijara me bi rastî pir giringê derbarê helbesta terazû de ji rêzanên perçekirin û hûnana helbesta terazûya eresena Kurdî dûbareya tîpan e. Dûbareya tîpan yanî bi erebî şedd e. Dûbareya tîpan ji bingeha bêjeya Kurdî ye. Lewra bikar tê di helbesta terazû de ger bikar neyê leke dikeve helbestê, xwarbûnek dikeve helbestê, neserrastiyek dikeve helbestê. Em ê ana hinek nimûna bînin, em ê şirove bikin çawa ger bikar neyê kî çawan e, ger bikar bê kî çawa tên guhertin. Nimûnayekê gotina millet ger bikar neyê dûbareya tîpê millet wisa tê danîn. Di perçekirinê de dibe me kurtê let dirêj e. Di kîtin, kîtek kurt, kîtek dirêj. Em ê binêrin ger em vegerîn bingeha wê em dûbareya tîpan bikarbînin wisa tê danîn millet diil wek tê xuya kirin. Di perçekirinê de dibe du kîtên dirêj mil wek me rengareng kiriye mil let. Kurt û dirêjek bû du dirêj piştî bikaranîna dûbareya il. Bi vê xuyayê ku guhertinek pir mezin di helbestê çêdibe ji bo wê leke dikeve. Nimûneya dudwa ev gotina Kurdî em dikarin bixwînin birîn bi kurtê kurt kîtek kurt e, rîn kîtek dirêj e. Lê me ne birîn divê, me birîn divê. Ger bikar bê dûbareya ir dibe birîn. Li vir kurt û dirêjek bû du dirêj. Di helbestê de lekek pir mezin çêdibe. Ji bo wê divê bikar bê dûbareya tîpan. Nimûna sisiya beraşe. Ev gotin em dixwînin beraşe. Perçekirina vê gotinê be-ra-şe. Wek xuya dibe be kîtek kurt, ra kîtek dirêj, şe kîtek kurt. Lê gotina beraşe ne beraşe ye. Gotin serrastiya wê berraşe ye. Perçekirina berraşe ber dirêj kîtek dirêj, ra kîtek dirêj, şe kîtek kurt. Kurt dirêj kurt bû dirêj dirêj kurt. Xuya dike pir dûbareya tîpan pir rola xwe dilîze di perçekirina helbestê de ger bikar neyê xwarbûnek terazoya helbestê de eşkere ye kifş e. Divê em bikar bînin di xêr û xweşiyê dimînin ta xelekek din.